Ji bo hemû kesên hazir, ji bo hemû kesên li me guhdar dikin, em îro ji bendava Tişrînê kelha berxwedanê ye, bendava rûmetê ye, bendava şehîda ye. Em roja cejna zimanê cîhanî li her kesên cîhanê, li her gelan pîroz dikin. Û em jî li vê dekê li bendava Tişrînê em li gelê xwe pîroz dikin. Kurd, Ereb, Siryan hemû pêkhateyên ku di bin sîha Rêveberiya Xweser jiyan dikin. Em li her kesî pîroz dikin. Em roja cejna zimanê Kurdî beriya her tiştî li şervanê xwe niha ku li çeperê şer in, em jî li vê de li bendava Tişrînê li pey wan in. Em li wan jî pîroz dikin. Em weke mamosteyên zimanên Kurdî, weke rewşenbîr, weke gel, weke dayik, weke ziman û weke xwendekaran em hatine vê dekê berxwedaniyê dikin ji bo zimanê xwe. Zimanê me bedena me ye, zimanê me hebûna me ye. Ji xwe Rêberê me dibêje, ziman beden e, çand beden e, erdnîgarî beden e. Ne tenê ji me tê xwestin ku em li wê dekê perwerdeya bidin, ji me tê xwestin ku em li qadê şer bin jî, hazir bin û amade bin. Çawa leşker şer dikin bi çekê xwe, ji me jî tê xwestin em şer bikin bi pênûsa xwe, bi her tiştê xwe, bi her hêza xwe ji bo yî zimanê xwe. Li vê derê em weke Kurd li ku dera ku em rizgar dikin em mafê tu kesî naxwin. Çi kesê ku heye em mafê wî didin ku ji bo ku bi zimanê xwe yî dayikê biaxivê. Lê mixabin em weke Kurd heya roja îro tu kes îtîrafê bi zimanê Kurdî nake. Lê em ne li hêviya kesî ne. Îro ev berxwedaniya ku tê kirin, ev şoreşa ku tê kirin ji bo azadiya xaka xwe, ji bo azadiya û rizgarkirina welatê xwe em ji bo zimanê xwe jî tekoşîn dikin. Û zimanê me hebûna me ye. Em ê bi zimanê xwe yê kurdî bi ser kevin û me nasnameya zimanê kurdî bidin zarokê kurd û bijî kurd û Kurdistan, bijî zimanê me, zimanê me hebûna me ye. Nabe, bê ziman jiyan nabe, bê ziman jiyan nabe. Zimanê me hebûna me ye, zimanê me serkeftina me ye, zimanê me dîroka me ye. Nabe, bê ziman jiyan nabe, bê ziman jiyan nabe, bê ziman jiyan nabe. Bê ziman jiyan nabe, bê ziman jiyan nabe. Bêjî berxwedana Qesedê, bêjî berxwedana Qesedê. Berxwedana Qesedê. Bêjî berxwedana Qesedê, bêjî berxwedana Qesedê, bêjî berxwedana Qesedê, bêjî berxwedana Qesedê.